Tamam. Navê xwe bêje ji me re bi Casim Elek ya. Esma me ez Melek e. Melekê Mijîn ye. Ez kurê Xalid im. Xalid. Xalid kurê Hacî ye. Hacî yê Miho ye. Mihemîd ye Mihemed e. Mihemed yê Ehmed e. Ehmed yê Xalid e. Eva ez xwe çû. Toxa digot toxa malê Cîdo, toxa malê Şêxo. Ev Ji ber çi digotine toxa malê? Ji wê toxa malê Cîdo ê digot Cîdo Fileh bî. Ev Cîdo Fileh bî. Esasê xwe ev Fileh bî. Yê ma digot şê malê Şêxo Şêxan. Şêx bî gund gund gundekî dibêjin gundê Şêxan. Enca pêşiya meqsa enca ew zalan min çûye hotibî pîremêrek bî navê wî Mehmed Şêxo bî navê wî. Şêxo hotibî enca mo hemo ku digo toxo Şêxo hotibî toxo mesela du tox bî. Toxekî jê misilman bî toxekî jê fillah bî. Ev ev mesela dema digo toxo Şêxon û toxo Cîdon. Cîdo Cîdo fillah bî. 18 sala mona Cizîra Boto. Nêgê me Cizîra Boto xwedê me xweş e. Xwedê cihê me heye, xoniyê me heye, kulî berdê me heye, me gele xweş e. Lê em û xwedê wekîlê nîn tabe te ha ew ne berên vê dirê me ji bajarê xelkê xweştir dête. Berê vê bixwe xweştir e ji nonê kebab û wodê. Ji ber çi ye? Yanî ji ber çi ye? Yanî tu hende xerîbîya welat dikî? Xwedê wekî bine bina ez çi bijam a ferqê vê dê ne. Xwedê em vê rê dana. Em ji vê rê bîna. Heta em bî 40 salî ji ar vê rê bî. Em niwe şehra em em.